Gel dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro sîhê Cotmehê 2025 pêncşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 guhdarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. YRD, Em ê pênûs û kamereyên wê li erdê nehêlin. Koordînasyona Giştî ya YRD'ê bi daxuyaniyekê got, Em bi xemgîniyeke mezin hîn bûn hevalê me Aso Baran, Şîlan Ezgî, Tufan Sevkan, Azad Serxwebûn û Firat Olildan di dem û cihên cuda de dema peywirên xwe pêk dianîn şehîd bûne. Em wan bi hezkirin, rêz û minnetdarî bi bîr tînin û ji malbatên wan û gelê Kurd re sersaxiyê dixwazin. YRD destnîşan kir ku bi dehan hevalên me yên rojnamevan bi kevneşopiya ragihandina azad ku bi Mazlûm Doxan dest pê kir şehîd bûne. Li Kurdistanê her afirandin û ronîkirina gel bi berdêlên mezin derketiye holê. Hevalên me Aso, Şîlan, Tufan, Azad û Firat jî di vê oxirê de tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bûn. YRD bal kişand ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku Rêber Apo daye destpêkirin û got, Rêber Apo li Kurdistan û Tirkiyê ji bo guhertin û veguhertinên mezin deriyekî nû vekir. Ji aliyekî ve jî armanc dike ku kedên hatine dayîn zindî bihêle. Ji bo vê gavên dîrokî hatin avêtin û herî dawî komek ji gerîla ji sînorên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê vekişiyan. Bi vê gava dîrokî re rewşeke nû derket holê. Tevgera Azadiyê û Rêber Apo ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hemû gavên hêsankirinê yên pêwîst avêtine. Êdî pêwîst e dewleta Tirkiyê guhertinên qanûnî û hiqûqî bike. YRD nasnameya rojnamevanên şehîd wiha eşkere kir. Hevrêyê me Aso Baran ji bajarê Merîwan yê Rojhilatê Kurdistanê bû. Hevrê Şîlan ji Erdexanê, hevrê Tufan ji Dêrsimê, hevalê Serxwebûn û Firat jî ji Rihayê bûn. Ji bo gelê Kurd bigihêje jiyaneke azad û demokratîk tekoşîn kirin û heta kêliya dawî ya jiyana xwe pênûs û kamereyên xwe bi kar anîn. Wekî YRD ji bo pêkanîna armancên wan em ê pênûs û kamereyên wan li erdê nehêlin û ji bo avakirina civaka azad û demokratîk di bin rêberiya wan de bêhtir kar bikin. Konmed, Divê hemû gelê me bi rihê seferberiyê beşdarî çalakiya li Kölnê bibe. Kurdistaniyên derveyî welat ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo xwe ji bo çalakiyên mezin amade dikin. Ji bo beşdariya vê çalakiya dîrokî xebat û bangên ji bo beşdariyê bê navber didomin. Konfederasyona Civakên Kurdistanê yên Almanya KONMED'ê ji bo meşê plansaziya xwe eşkere kir û banga beşdariya xurt kir. Daxuyaniya KONMED'ê wiha ye. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk ya ji aliyê Rêber Apo ve hatiye destpêkirin, bes wê bi pêngavên baweriyê yên beramber bi ser bikeve. Lê belê mixabin dewleta Tirk pêngavên ku baweriyê didin naavêje. Bi mantiqa bazirganî û mijûlkirinê nêzî pêvajoyê dibe. Ev yek herî zêde bi nêzîkatiya li hemberî Rêber Apo de xwe dide der. Di şert û mercên Rêber Apo de ti guherîn nehatine kirin. Ji bo pêvajo pêş bikeve ti yasa û qanûn nehatine derxistin. Ev yek di nava civakê de baweriya ji pêvajoyê re kêm dike. Ji bo gel û civak bawer bikin divê gavên şênber werin avêtin. Di serî de Rêber Apo divê hemû girtiyên siyasî werin berdan. Ji bo em van daxwazên xwe bi dengekî bilind bînin ziman heştê mijdarê wê li bajarê Almanya Kölnê meşek mezin were lidarxistin. Weke KONMED'ê em bang li hemû gelên xwe yên li Almanya dijî û tevahiya raya giştî ya demokratîk dikin ku beşdarî mîtînga heştê mijdarê ya li Kölnê bibin. KONMED'ê herî dawî diyar kir ku ji bo gel bibin qada mîtîngê wan li heftê navendên Almanyayê otobûs organîze kirine. Dîlan Kunt Ayhan, Bi pakêtên otorîter pêvajoyê Pêvajo pêş nakeve. Parlamentera dem Partiyê Dîlan Kunt Ayhan derbarê pakêta yanzdemîn ya darazê de axifî û got, Tevgera Azadiya Kurd di 26 Cotmehê de daxuyanî da. Piştî vê daxuyaniyê her kesî got pêvajoya aştî û çareseriyê ket qonaxeke nû. Lê desthilatdariyê bi yanzdemîn pakêta darazê danî holê û ev pakêt qanûna çareseriya demokratîk ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd asteng dike. Divê demildest qanûnên entegrasyona demokratîk bên amadekirin û li meclîsê bên nîqaşkirin. Ya ku pêşiya çareserî û aştiyê vedike qanûnên entegrasyonê ne. Dîlan Kunt Ayan wiha dewam kir. Daxuyaniya 26 ê Cotmehê ku endamê KCK'ê Sebrî Ok da daxuyaniyek ne ji rêzê ye. Lê em dibînin ku Wezareta Dadê bi amadekirina yanzdemîn pakêta darazê li dijî ruhê pêvajoyê hereket dike. Em jî Wezareta Dadê re dibêjin divê qanûnên entegrasyonê werin amadekirin. Bi pakêtên wisa otorîter pêvajo nameşe û çareserî jî nayê. Pakêta yanzdemîn ya darazê hem cezayê cezayan zêde dike hem sûcên nû yên kategorîze derdixe holê hem azadiya fikr û raman jî bi sînor dike. Di pêvajoyeke wisa de ev pakêt û hewldan nayê qebûlkirin. Divê demildest gavên ku baweriyê bidin civakê bên avêtin. Divê Wezareta Dadê demildest li gorî daxuyaniya Tevgera Azadiya Kurd ya 26 ê Cotmehê qanûnan deyne holê û li meclîsê jî ji bo vê yekê kar bê kirin. Meral Danış Beştaş, Qonaxa ku em gihîştinê zemîna hiqûqî ye. Berdevka HDK'ê û endama Komîsyona Meclîsê ya dem Partî Meral Daniş Beştaş ji Ajansa Welat re axivî û got, Piştî paş de vekişîna gerîla û daxuyaniya endamê Rêveberiya KCK Sebrî Ok divê zemîna hiqûqê bê avakirin. Birêz Ocalan aktorê sereke ye û divê demildest tevlî pêvajoyê bibe. Pêvajo ketiye qonaxeke din, ev qonax jî merhaleya hiqûqî ye. Eger em behsa çekdanînê bikin, divê zemînê vê yê hiqûqî were amadekirin. Divê kesên çek danîne tevlî siyaseta demokratîk bibin. Ji bo vê jî qanûn pêwîst e. Meral Daniş Beştaş li ser karên komîsyonê jî ev tişt gotin, Civînên guhdarîkirinê yên komîsyonê ber bi dawî ve diçin û wê derbasî merhelaya duyemîn bibe. Merhaleya duyemîn ya komîsyonê jî amadekariyên pêşnûme qanûnan e. Divê qanûnên ku rê li pêşiya aştî û civaka demokratîk vedikin bên amadekirin. Divê ev pêvajo zêde dirêj nebe. Meral Daniş Beştaş xala pêşniyarên ku weke dem Partî wê bikin jî wiha got, Pêşniyara me ya yekemîn wê ji bo mafê hêviyê be. Divê mercên Birêz Ocalan yên xebata bi awayekî azad werin misogerkirin. Ji bo endamên PKK'ê bikaribin tevlî siyaseta demokratîk bibin jî divê qanûn bên derxistin. Divê hevalên me Fîgen Yuksekdag, Selahattin Demirtaş û şaredarên me û hemû girtiyên siyasî werin berdan. Divê qanûna tekoşîna li dijî terorê bê rakirin. Ji aliyê din ve polîtîkayên qeyûman bi dawî bibin û hevalên me vegerin ser karên xwe. Xalên sereke ev in û divê ji bo mafê zimanê kurdî pêk were pêşniyarê me wê hebin. Dayikan bang li Erdogan kirin. We got bila gavan bavêjin, wan avêt. Niha dora we ye. Endamên Meclisa Dayikên Aştiyê diyar kirin ku dewlet bersiv nedaye gavên Tevgera Azadiya Kurd û ev nirxandin kirin. Dayika Meşehûr Ülke wiha dibêje, Serokkomar got bila çekan deynin û gavan bavêjin. Vaye gav avêtin, divê êdî hûn bi lez gavan bavêjin. Divê dewlet û desthilatdarî demildest azadiya Rêber Abdullah Öcalan misoger bike. Vê desthilatdariyê hêsirên dayikên mîna Dîcle û Firatê herikandin û hê jî dewam dike. Em weke dayikek gerîla dibêjim em li piştî zarokên xwe ne û wan bi tenê nahêlin. Dayika bi navê Meryem Turan jî ev şîrove kirin. Em li ser navê dayikên aştiyê dibêjin, tecrîda li ser Rêber Abdullah Öcalan rakin û Rêbertî azad bikin. Em azadiya girtiyan dixwazin. Divê şervanên azadiyê bi azadî werin û beşdarî xebatan bibin. Herî dawî dayika Afîfe Kartal jî axifî û ev tişt gotin, Ji Tevgera Azadiya Kurd re gotin çekan bişewitînin wan jî şewitandin. Ji gerîlayan re gotin ku ji Tirkiyê derkevin, derketin. Divê pêşî Erdogan gavan bavêje. Divê Erdogan jî ji aştiyê û demokrasiyê netirse. Divê demildest zi rêziknameyên qanûnî derxînin û hemû gavan bavêjin. Ferhat Koçeroglû yê OHD'yî, Pêvajoyê tu bandorek erênî li girtîgehan nekiriye. Endamê Komîsyona Girtîgehan ya OHD'a Amedê Ferhat Koçeroglu derbarê binpêkirinên girtîgehan de axifî û got, Em gelek caran çûne serdana girtîgehên Erzingan, Xarpêt, Amed û Erzurumê. Mixabin binpêkirinên mafên mirovan yên giran bi taybetî di girtîgehên Xarpêt û Erzinganê zêde ne. Li Erzinganê binpêkirinên mafên mirovan yên giran li dijî girtiyên jin hene. Heta bi nameyên wan têne astengkirin. Berdana girtiyan bi bahaneyên wekî têkiliya bi rêxistinê re heye tê astengkirin. Ev kes bi bahaneya endametiya rêxistinê hatine girtin û demek dirêje di mercên giran de di girtîgehê de hatine girtin. Têkiliyeke fîzîkî bi rêxistinê re çênabe û divê cezakirinek bi vî rengî çênebe. Astengkirina berdana girtiyan bi vî rengî tolhildan e, polîtîk e û bêexlaqî ye. Rêxistineke ku xwe fesix kiribe nabe ku bibe bahaneya berdana girtiyê siyasî. Dewlet û desthilatdarî ji aliyekî ve îradeya rêxistinê ku xwe fesih kiriye nas dikin, ji aliyê din ve girtiyên ku 30 sal in di girtîgehê de ne hatine girtin, bi têkiliya rêxistinê re sûcdar dikin. Ew rewşek şerm û bêexlaqiyê ye. Em ê li dijî van kiryaran li ser girtiyên siyasî tên kirin serdanên xwe yên ji bo dozgeran, Wezareta Dadê, Dadgeha Destûra Bingehîn û Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê bidomînin. Îdareya girtîgehê wêneyê Ceylan Önkolê bi fikar hesiband. Îdareya Girtîgeha Ewlehiya Bilind a Ereğli ya Konyayê wêneyê Ceylan Önkol a hat daliqandin bi fikar hesiband û neda pismamê wê Ferhat Önkol. Serokatiya Lijneya Dîsîplînê ya Midûriyeta Girtîgehê di biryara xwe ya hevdeh Cotmehê de got, Wêne ne aîdî ferdên malbatê ye. Her wiha dibe ku wêne di ser propagandaya rêxistinê re wekî zêdekirina motîvasyona nava rêxistinê zêde bike. Ji ber vê wêne bi fikar in. Materyaleke rêxistine û amûreke propagandaya rêxistinê ne û dibe ku pêdiviya nava pêwîstiya nava rêxistinê be. Ferhat Önkol di nameya xwe ya ji malbatê re şand de anî ziman ku 22 wêne hatine desteserkirin û got, Hincet ji xwe di nivîsê de hatiye nivîsandin lê bi temamî hinceteke ne li rê ye. Ji lew re hemû wêne yên ferdên malbatê ne. Ferhat Önkol ji ber vê serî li Dadgeha Înfazê ya Ereğliyê da û îtiraz kir. Meseyê ku çeteyên dewleta Tirk 42 rojan êşkence lê kirin nikare tevbigere. Mese bavê sê zarokan e û temenê wî nêzî 40 salî ye. Çeteyên dewleta Tirk di yekê Qanûna 2024 an de li Helebê ev revandin û 42 rojan êşkence lê kirin. Rixmê pêşkêşkirina tevahiya dermankirinên guncav jî hîna zehmetiyên giran dikişîne. Bijîşkên çavdêriya rewşa Mese dikin diyar kirin ku birînên li lingên wî heta astekê baş bûne. Lê êşkenceya giran hişt ku hêviya şîfaya sînîran winda bibe û rewşa wî mirî wesif kirin û ha gotin, Mese di nava tevlîheviyên derûnî de ye heta nikare kesekî jî nas bike. Axaftinên wî nayên fêmkirin. Bi bir birekê bi birekê tiliyên lingên wî jî hatine qutkirin û hatiye qemçîkirin û rêbazên îşkencekirinê yên cûr be cûr li ser hatine meşandin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.